Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me îro jî ku me hazir kiriye ji bo welatiyên xwe dibêje sûkek û du bazar. Ka wateya vê gotinê çi ye em ji welatiyê xwe fêm bikin gelo wê zanibin ya jî wê nizanibin. Merhaba. Ser çava hela. Çavayî baş î? Wala baş im, sax be, spas. Sax be gelkî xêr. Te nas bikin? Mistefa ji Qermalê ez necar im, mobîlya şixul im. Baş kem de ye yanî em zû de vî karî dikin. Birayê Mistefa gotinek me pêşiya heye. Dibêje sûkek û du bazar. Ev mana vê gotinê bidine? Bi Xwedê sûkek û du bazar zêde yanî ne baş e. Dibê yanî daîm bazar yek be. Wê milet jî pê sîqet hebe wê mirtah be. Wê ji xwe re ev yanî hebekî sûk baştir e. Wê çaxa du bazar bawerî di nabe. Meriv dikankê dere dikankê sera viya zêdeyî viyayî viya kêm ew yek be baştir e. Erê baş. Te gelkî spas dikim. Ser çava. Saet xweş be. Spasiya we dikim ya ser çava. Merhaba. Helen ser çavê min. Çavayî baş e? Ser çavê min ya baş. Em te nas bikin? Bavê Ehmed Mecarî Dirbêsî ye. Bavê Ehmed te çi karî dike? Wela mehela dihanê wan û kehreba û tiştanê hanê. Gotinek me pêşî ya heye. Dibêje sûkek û du bazar. Ka mana vê gotinê tê zani bibêje. Wela mana vê gotinê ez bêm li gor yanî zanebûna û çêk ez bêm belkî sûkek sûkek e. Bes sîkûn ji ji dikankê heta dikankê sera her yekî şiklek be. Ew her her qit'a yanî kûn nefsa qit'ê bes kûn ew camêr wijdan û demîr dide ev ya ji xwe re serekê dibêje kûn bû du bazar ew ya kûn heqê mezbût dê ev ya kûn seqfekî bilind lê dixe wilo bû du bazar. Û nefsa tiştê yanî kûn. Yanî divê wekheviyek di wê sûkê de hebe. E, wekhevî çênabe bi îtîbar û ev dolar û çişt mişt yanî hebkî siûbetê çê bes yanî nêzîkî hev yên. Ferqa wê sê wereqeyî pênc wereqeyî nema qîmetê wê heye yanî. Ev tiştanê hanên were. Em te gelkî spas dikin. Ser çavê ma Walî Ebdulwahab ser. Sax be sax be sax be saet xweş. Merhaba ji te re. Erê selamat. Çavê baş î? Ez sax azîz baş. Em te nas bikin? Şemseddîn. Mam Şemseddîn. Mehlem Şemseddîn te ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Tu çi karî dikî? Ez mekanisyen im. Gotinek me pêşî ye heye. Dibêje sûkek û du bazar. Ka mana vê gotinê tê karî bi ji me bêjî? Du bazar yanî Yani bazar her bazarek li halî yani her bazar li cî kişiyê dibir o yani ne ne her bazarek ben vê dikana şiklek li dikana şiklek ew rê yani bazar o rê Yani sûka giş wek hev nafiroşin. Nafiroşin nafiroşin. Her yek bi şiklek. Her bir şiklek difiroşe. Evet. Ê baş em spasiya te dikin. Saet xweş be. Selamat sıhhat. Belê pêşîneriyê me yê hêja û delal li vê derê em gihan dawiya gera xwe. Bi gotinek pêşiya ku me hazir kiribû digot sûkek û du bazar. Li gorî ku me ji hinek welatiya fêm kir her kesekî û wateyek da vê gotinê. Wateya wê esasî jî dibêje gava ku mirov derbasî sûkekê dibe ew sûka han heger du bazar tê de bin, Ji xwe tu bawerî bi wê sûkê nayê û tu kes nikare dan û standinê tê de bike. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê dîsa em gihan dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.